Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzama na yasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê En'am ayet 125. Ka bê Rabbê Alemê çi emr û ferman li me dike em guhê xwe bidinê de dîsa. Bismillahirrahmanirrahim. Femen çi kesê ku Yuridillahu ku Allah Teala bixwaze en yehdiyehu kesê ku Allah Teala bixwaze ku wî hîdayet bike wî bêne ser riya rast riya İslamê yeşreh wê veke sadruhu Dilê wî, singa wî wê vekê lil îslamî ji îslamê re. Yanî wê Allah Teala nûrê, ronahiyê avêjê qelbê wî, wî dê qelbê wî wê fereh bibê, wê heqiyê û hîdayetê wê qebûl bikê, sedra wî, singa wî, dilê wî fereh bikê. Got hîdayetê qebûl bikê. Yanî însanê di hîdayetê de ji îslamê re dilê wî fereh a. Lê wemen yurîd en yudhillehu lê kesê ku Allah Teala bixwazî ku wî bê dalaletê yanî kesê ku dalaletê de bê yec'al sadruhu dayyiqan wê Allah Teala singa wî, dilê wî, qelbê wî teng bike haracen zêde zêde wilo teng bike bêhna wî teng bike keennema her wekî yes'adu fissemai her wekî ku bilindî asîmana dibe yes'adu bilind dibe fissemai bilindî asîmana dibe. Yanî bê çawa însanê ku bilindî asîmana dibe dilê wî, singa wî teng dibe, bêhna wî teng dibe, ev însanê kafir jî dilê wî ji îmanê li wilo teng e, teng. Fêm nake gava îman, heqîqet jê re tê gotin dilê wî teng dibe, bêhna wî teng dibe, aciz dibe. Naxwe însanê mu'min kesê di hîdayetê de sedra wî, singa wî, dilê wî ferah Allah Teala ferah dike û yê kafir jî dilê wa singa wa teng dike weke yekî ku bilindî asîmana dibe. Yanî kesê ku bilindî azmana dibe bê çawa dilê wî, singa wî, qelbê wî teng dibe, bêhna wî teng dibe. Evê kafir jî dilê wî, singa wî, qelbê wî î teng e. Deyîdî em di vir de hinekî ji xwe re tefekur bikin. Yaw çima Allah Teala dibê însanê kafir dilê wî, singa wî teng e weke yekî ezman e. Yanî çi eleqa wê û ezmana peve heye? Weke yekî ku bilindî ezmana dibê. Ev jî mucîzeke Quranê ye ku di vê esrê de însana fehm kiriye, keşif kirine. Vêga însanê ku 12,000 kîlometre bilindî asîmana bibe, çiqa bilind dibe oksîjen kêm dibe. Oksîjen namêne. Ê ji wê bêoksîjenîtiyê nefes hilma wî di bêhvilê re nikare bide û bistêne. Bêhna wî, dilê wî teng dibe. Mana vê ayetê ji nû weke ku bê hate fêhmê ku ka çima Allah Teala însanê kafir bêhntengiya wî Şibahandiye bi însanê ku bilindî asîmana dibe. Heta ku însan neçûne ser heyvê û berjor nebûn, fehm nekirin ku oksîjen tune ye, fêm kirin ku oksîjen wê dê nîne. Mana vê ayetê yanî ya digot çima yanî însanê kafir. Dilê wî teng e weke yekî ku bilindî ezmana dibe. Meqsed jê çi ye baş nedate fêmê. Ev jî mucîzeke Quranê ku îşaretî wê meselê dike ku li asîmana oksîjen tune ye. Ê ka 1400 sal berê Muhammed aleyhîssalatu wesselam gelo bilindî asîmana bûbû, însanê wî wextî bilind bûbûn, berjor ketibûn ku bê wela em ê hezar kîlometre, 12,000 kîlometre em ê çin bilind bibin û êdî oksîjen wê tune bê, bêhna me yê teng bibê û êdî milet vî tiştî zanibê ku bê wela ev jî weke wî ye. Na. Ê Muhammed nizanîbû aleyhîssalatu wesselam û ti kesî jî nizanîbû. Ê vay Allah Teala di Quranê de gotiye. Naxwe hat fêmê ku ev Quran ne ji teref Muhammed ve aleyhîssalatu wesselam hatiye nivîsandin, hatiye gotin. Lewra Muhammed di şertê hingî de ne alet, ne cîhaz, ne mekîne, ne sineet tune bû ku herê wê dê fêm bike û yê ti kesî jî nebûn. Ê hat fêmê ku Rebbê alemê yê ku erd û asîman çêkiriye zanê li ku dê oksîjen heye li ku dê tune ya lomanê teşbîh bi wê kiriye. Naxwe însanê kafir jî însanê kafir jî her çiqa wilo dunyewî di xweşiyê de bê, di rehetiyê de bê, perê wî, xwarin, cil, welhasil sinet û karê wî hebê lê qelbê wî huzûr tê de tune ye. Qelbê wî huzûr tê de nîna. Bêhna wî teng a, adiz a. Dêhna xwe bidinê de li va dewletê Ewropayê însanê ku Axleb jê di xweşî û di rehetiya dinyayê de lê ji manewiyata dînî, îslamê dûr in. Weke ku di wa de xwe întîhar dikin, xwe dikujin, li ti deverê dî kuştin çênabe. Mesela însanê feqîr bê lê ku bîr û baweriya wî misliman, îslam hebê, çiqat feqîrî û tengayî de ji ser feqîriya xwe sebir dike. Lê însanê ku ji manewiyata îslamê dûr a, welew di zengîniyê de jiya, Ya tu mêzênê dilê wî rehet nabe taliya talî çiyê xwe dikuje. Li dewleteke yan Îsvîçre yan Îsveçê na yekê ji va her du dewleta. Digel ku xweşiya dunyewî rehetiya wê zehf e jî miletê wê dê zengîn e û di rehetî û di xweşiyê de ya. Întîhar însan ku xwe bikujin li wê dewletê zehf diqewimê, zehf çêdibe. Ya xwarin heye, pere heye, erebe hene, mekîne, sineet, cîhaz tiştek dilê wan rehet nake. Taliya talî çi dikin? Dibê here ka em xwe bikujin, em ji va kul û derdê dinyayê em xwe xilas bikin. Aha kezalîka ha eynî weke vî tiştî ve çawa Allah Teala însanê kafir dilê wî teng dike weke yekî ku bilindî ezmana dibe û yê di hîdayetê de jî Allah Teala singa wî dilê wî fereh dike. Ha bê çawa Allah Teala vî tiştî kiriya? Yec'alullahu ricsa. Allah Teala qirêj û çepel û genîtî û ezab dişênê alellezîne la yu'mînûn li ser wan kesê ku îman neanîne. Yanî însanê kafir Allah Teala rics, qirêj û çepelî û genîtî bi ser de şiyandiya. Yanî însanê ku îman neanîbê, kîtaba Rebbê xwe, pêxemberê xwe, Rebbê xwe nas nekiribê, bawerî pê nanîbê, pêxemberê wî, kîtaba wî, dînê wî, qanûn û şerîeta wî qebûl nekiribê, Allah Teala dibê min ricis, genîtî, pîsîtî, necaset, çepelî û ezab û şeytan min musaletî ser wa kirine. Rics, tişta pîs, şeytan, şeytan jî tiştekî pîs e. Ezab, genîtî, çepelî Allah Teala dibê ez bi ser wa kesa de dişênim wayê ku îman nanîne. Yanî yê ku îman û baweriyê bi min û pêxember û kîtab û dînê min newênê ez pîsîtî û çepelî û genîtiyê bi ser wa de dişênim. Naxwe însanê kafir a genî ne a çepel in a pîs in. Şeytanî hevaltiyê bi wa re dike. Şeytan berê wa didê her xirabiyê. Yanî însanê kafir hevalê wî şeytan e. Her timî bi çepaliyê bi dêna xwe bidine va kafiran. Li wan nemêzên û got halo yanî dunyewî a wilo di xweşiyê di rehetiyê de ne tê mêzênê qey a wilo paqij in ya ew deterjana jî. Ew bi bi sabûn û bi çi welhasil va dermana jî xwe bişon. Yanî mala xwe paqij bike jî wilo paqij xuya dike lê necis e. Necis. Yaw ji tuwaletê av heye xwe bi avê naşon xwe peçeta dişon. Ji xwe ev tuwaletê weke kursiyan. Yaw ji xwe kêrî mislimana qet nayê. Evê golo ser dirûnin û nizam çilo dibê. Hîç paqijî ba çênabê. Bê emê mala xwe paqijî bikin yaw goştê beraz di mala wa de ye. Firaxê wa bi goştê beraz in. Sad di mala wa de ye. Ew bê emê bi sabûn û mîntaqa û torsîla û bê çi deterjana emê paqij bikin jî devereke ku lewitî jî bê wa dera pê dikin ne li gorî îslamê dişon hemû deverî bi xwe re necis dikin. Ew firaxê wa, ew bi xwe, mala wa, erebê wa necis in pîs in. Qirêj û çepelî li ser wa ye. Bîr û baweriyê wa, qanûnê wa, hemû tiştê wa Allah Teala dibê min ricis, genîtî min li ser de şiyandiye. Şeytanî bi ware ye. Wa haza sîratu rabbike mustaqîmen. Ha ev Ev rêya gotî li serê ya Muhammed, ev rêya Rebbê te ya. Ew rêya Rebbê te musteqîmen ku rast e xweherîtî tê de nînin. Ev rêya goti li serê rêya Rebbê te ya û rêke rast e xweherîtî muherîtî tê de tune ya. Qed fesselnel ayatî muheqeq me ayetên xwe beyan kirine, nîşan û delîlên ayetê xwe me beyan kirine, lî qewmî yezzekkerûn, ji qewmekî goş xwe re îbret bistênin, we'z û şîreta bigirin. Yanî qewmê ku şîreta negirê, nexwazê şîreta fêm bike, ew ji va ayeta fêm nake. Di ayetê Quranê dixwênê, ê musliman ew feydê jê dibînê, lê ê kafir ji wa ayeta ji xwe bêtir kafirtiya wî zêde dibê. Di ayeta jê dixwînê, mesela weke Bilalê Hebeşî û van eshabiyan, ayetê Quranê ji wan re jî dihatin xwendin, wan feyde û şîret ji waz û şîret jê digirt. Lê ji wan kafirê serokê muşrikê Mekkê weke Ebû Cehl û wana ji wan re jî Quran dihate xwendin, lê wan ti ders û îbret, şîret jê nedigirtin. Yanî îmana hineka zêde dikir, kafirtiya hineka zêde dikir. Li Medînê jî eynî wilo. Ayeta ku dihat, kafir kafirtiya wa pê zêde dibû û misliman jî îmana wa pê zêde dibû. Niha jî em weaza dikin li ser va telefona û înterneta û televîzyona. Evan ayetê Quranê. Însanê mu'min bê, qenc bê ji xwe re şîreta jê digirê. Lê her ayeta nû însanê kafir ku dibihîzê kafirtiya wî pê zêde dike. Kafir çiqa ayetekê bibihîzê, qanûneke îslamê dibihîzê, bêhtir kafirtiya wî pê zêde dibê. Lewra înkar dike, henekê xwe pê dike, tinazê xwe pê dike, henekê xwe pê dike, kafirtiya wî pê zêde dike. Lehum darusselamî ha ji wan kesa re ê ku ji van ayetê me ders û îbreta û şîreta digirin, ji wan re darusselam heye. Mala selametiyê heye yanî cennet heye. Inda Rabbihim li cem Rabbê wan. Wehuwe weliyuhum û Allah Teala weliyê wa ye, dostê wa ye, alîkarvanê wa ye. Bîma kanû ye'melûn bi sebeb wî emelê ku dikirin di dinyayê de îman anîbûn û emelê salih kiribûn. Naxwe ji van însanan re darusselam, mala selametiyê heye yanî cennet heye. Ji kafiran re darusselam nîne, darulezab heye. Cehennem heye. Û ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve yewme nehşuruhum cemî'en. Roja ku em ê van hemû kesî em ê heşr bikin, kom bikin. Û wê ji wan re were gotin, Ya maşerel cinnî, ey koma cina, maşera cina, Qed isteksertum minel insî We gelek însan we ji rê derxistin. Gelek însana biya we kir, îtaat ji we re kirin. Zehfê însana biya şeytana dikin. Şeytan cin in. Şeytan jî ji cinna bû. Şeytan û hevalbendê xwe gelek însan ji rê derxistin. Ê ji wan re werê gotin, Ey me'şera cina, ey cemaeta cina, we gelek însan we ji riya min, we ji. Îslamê ji heqîqetê we derxist. Êdî we qala ewliyauhu minel insî, êdî van kesê ku li pey wan çûne, însanê ku êdî li pey va şeytana çûne, îtaat ji şeytana re kirine, îbadet ji şeytana re kirine. Çawa îbadet şeytana re kir? Mesela şeytan ji wan re dibêje, qanûna Allah Teala, dînê Allah Teala, Îslamê qebûl nekin, kîtaba Allah Teala qebûl nekin, pêxemberê Allah Teala qebûl nekin, eva îtaata wa dikin. Biya wa şeytana dikin, eva weke îbadet şeytan re kirin. Dibê Rabbena êdî van însanên ku li pey va şeytana çûne dibê ey Rabbê ma istemtaa ba'duna bi ba'zin. Hina ji me bi hina di dinya xwe menfîeta xwe derbas kirin. Feyde ji hev dîtin. Yanî van şeytana heramî li ber çavê me xweşik kirin. Me jî îtaiya wa kir. Keyfa va cina jî hat got me biya wa kir. Keyfa va şeytana hat van serok û mezina çi şeytanê cinî çi însî. Avana li pey wa çûn û keyfa wa hat. Wa belagna ecelena ellezî eccelte lena û em gihane wî ecelê ku te ji me re danî yanî em gihane qiyametê vayî mirin qiyamet bi ser me de hat yanî kul û derdê xwe dine nîşandan. Êdî qala Allah Teala ser zimanê melaîketa ji wa re dibêje, En-naru meswakum, agir cihê we ye. Yanî win û van şeytanê ku we daye pey wan e, we ji xwe re kirine serok û mezin, qanûn û nîzama min we qebûl nekir, we zidî qanûn û nîzama min we ji xwe re qanûnek derxist. Daîdê win û van serokê xwe, van şeytanê ku we daye pey wan, cihê we cehenemê ye û xalidîne fîha, hûn ê heta hetayê di vê cehenemê de bin. Îlla maşaallah. Îlla ku kesê yanî wextê ku Allah Teala bixwazê wa ji cehenemê derxê û herin ava kelandî bixwin, yanî hûn ê heta hetayê tê de bin. Lê dîsa vegera we hûn ê êne cehenemê. Yanî di vê cehenemê de avê daxwazî dikin. Di nav wê agirî de, wê ezabî de, wê îşkenceyê de av. Îhtiyaca we bi avê çêdibe. Êdî wê çi aveke ku wa hînik bike, xweşî û rehetî û lezetê bide wa na. Ava kelandî. Ku hinavê wa pê bişewtênê, rûviyê wa, hinavê wa, kezebê wa, nava wa pê bi hûr hûêran bikê. Ew edaba ku ji birîna, ew ava ku edab û ava ku ji birîna ehlê bedena ehlê cehenemê diherikê, awê wê vexwin. Ava kelandî wê bixwin. Inna rabbeke hekîmun elîm, muheqeq Rabbê te î hekîm e di sinetê xwe de. Rabbê te di sinetê xwe de î hekîm e. Çi bike hikmeteke wê heye û elîmun bi mexlûqatê xwe dizanê. Aha we kezalîka bê çawa van gunehkarê îns û cin pev menfîet dîtin, yanî şeytana heramî li çer çavê wa xweşik kir û wa jî li pey wa çûn. Ha eynî wilo nuwellî baza zalimîne bazan, em ê hinek zalima kine serokê hinek zalima. Erê, bi sebeb çi? Bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb wan gunehê ku kirine. Em ê hinek zalima musaletî ser hinek zalima bikin, bi sebeb wan gunehê ku kirine. Allah Teala her tim zalimekî bi zalimekî dî ceza dike. Mesela ev evê ha zalima zulmê dike. Îdî wê Allah Teala wî zalimî bi zalimekî dî wê ceza bike. Amêzena me dewletê Rojhilata Navîn xelqê Musliman ev 150 sed sala me kîtaba Allah Teala qanûn û şerîata Allah Teala me ji nav xwe rakir. Me çû qanûnê Ewropayê layîqliqa wa demokrasiya wa komunîzm û sosyalîzmiya wa me anî nav xwe da û me xwe kire bin emr û fermanê wa da, me xwe bi NATO ve girê da, Birleşmiş Milletler, Ewropa ve Yekîtiya Ewropa û Umem el Muttehîda, me xwe bi wa ve girê da. Me xwe kine bin emr û fermana wa da, me kafir û yehûdî, filih û yehûdî me kine serok û mezin ji xwe re. Allah Teala jî çi kir? Me bi wan zalima me ceza kir. Ev sed sala, 150 sala kafir çi dikin? Mezena. Li ser serê Mislimanan herbê ji wa kêm nakin. Sîlahê xwe yê giran bi her hawayî bi Mislimanan re, bi xelqê Mislimanan re herbê dikin û Allah Teala bi xwe bi xwe jî berdane nav hev. Allah Teala a bi vî şiklê bi cezayê me ya. Wê Allah Teala wa kafirê zalim jî bi şiklekî yê wa pev bidê cezakirin. Eya maşerel cinnî wel însî, Ey cemaeta cin û însana, wê roja qiyametê ji wa re were pirsîn, Elem ye'tîkum rusulun mînkum, Ma resûl ne ji we nehatin, ma resûl ji we re nehatin, pêxember, ma resûl ji we re nehatin, got we hişyar bikin. Yequssûne aleykum ayatî, got ayetê min ji we re qisse bikin, bêjin. Ve yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza, we bitirsênin, we hişyar bikin ji leqayê hatina vê roja we. Ê ma Resûlê min ji we re nehatin. Resûl ji we bûn. Di nav we de min Resûl şiyandin. Got ayetê min, qanûn û şerîeta min ji we re bixwênê û we ji vê roja ha leqayê hatina vê rojê we bitirsênê. Wê ji we werê pirsîn. Îdî qalû wê bibêjin evan ins û cinna ê kafir. Yê bê şehîdna ala enfusîna. Welam şahdibûnê li ser xwe din. Got belê yanî. Teblîx ji me re hate kirin. Lê wexerrethumul hayatu dunya heyata dunyayê wan xapand. Heyat û jiyana dunyayê wa xapand û êdî îman nanîn bi va Resûl û bi va pêxembera. We şehîdû ala enfusihim ew bi xwe jî şahdebûnê li ser xwe din ku ennehum kanû kafirîn ew bi xwe jî şahdebûnê din dibê em kafir bûn. Yanî me wan pêxembera me qebûl nekir. Em kafirê bi wa pêxembera bûn. Ew kîtab û şerîet û ayetê gote şiyandin, em kafirê bi wa bûn. Yanî me wan red dikir, me wan înkar dikir. Kafir mana ku qebûl nakê. Yane ma kafir qebûl dikin? Na. Tu ji wa kafira dipirsî, tu dibê ma hûn qebûl dikin? Bê na wela em qebûl nakin. Mezin ew bi xwe dibêjin bê em qebûl nakin. Kafirtî mana red. Kafirê ku red dike, yê ku înkar dike. Îdî îro ku em ji kafiran re dibên hûn kafir in, li zora wa çê dibê ma çima hûn dibê kafir? Ya hûn ne hûn bi devê xwe dibêjin ma hûn îslamê qebûl dikin? Dibê na. Mezin dibê ez îslamê qebûl nakim. Yanî ez kafir im. Tu Muhammed aleyhissalatu vesselam pêxembertî qebûl dikê dibê ez qebûl nakim. Ê yanî mane ez kafir im yanî tu dibê ez kafir im. Ez munkir im. Ez kafir im yanî munkir im. Dibêje ez munkir im lê nabê ez kafir im. Eynî mane ne. Ez red dikim. Tu Qur'anê kîtaba Allah Teala tu qebûl dikê dibê na ez qebûl nakim. Mesela ew bi îftîxar wilo îftîxar dike û dibê ez qebûl nakim. Ê eva tu bûyî kafir. Kafir mana ku qebûl nake. Musliman jî kafirê bi taxûtî ne. Allah Teala dibêje we qed umîrû en yekfurû bîhî. Emrê wan hatiye kirin ku bibine kafirê bi taxûtî. Yanî taxûtî red bikin, taxûtî înkar bikin. Ve men yekfur bi taxûtî ve yumin billahî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe, yanî taxûtî red bike, înkar bike û îmanê bi Allah Teala bêne, baweriyê bi Allah Teala bêne. Redda taxût îmana bi Allah. Bawerkirin û nebawerkirin. Kefertu bi taxût, ez bûme kafirê bi taxûtî. Ve amentu billah û min îman anî bi Allah Teala. Lê îdî ew kafir çi dikin? Ewana kafirê bi Allah Teala ne û mu'minê bi taxûtî ne. Îmana wan bi taxûta heye û kafirê bi Allah Teala ne. Yanî taxût kî ye? Ji xeyrî Allah Teala ê ku ji wan re îbadet dikin. Qanûn û nîzama ji wan re çêdikin û ji qanûn û nîzamê wa yê beşerî re îtaetê dikin. Evana taxût in, hûn îman û baweriyê bi wa taxûta tênin û hûn kafirê bi Allah Teala ne. Em musliman jî bawermend jî, em jî kafirê bi taxûtî ne, em ji wa taxûta re dibê la îlaha, em ti îlaha, ti taxûta qebûl nakin, îllallah, em Allah tenê qebûl dikin. Ha êdî roja qiyametê wê Allah Teala bê ey me'şera cin û însana, ma qey Resûl ji we re nehatin? Go ayetê min ji we re qisse bike û we ji leqayê hatina vê roja we we bitirsênê. Wê bê belê em şahid in li ser nefsa xwe. Lê belê heyata dinyayê wa xapand û ew bi xwe şahid in ku evane kafir in. Aydî zalîke sebebê ku Allah Teala Resûla dişênê. Sebebê ku Allah Teala Resûla dişênê ji bo çi ya? En lem yekun rabbuke muhlikel qura bi zulmin. Rabbê te tu gundekî bi sebeb zulma wan, bi sebeb kafirtiya wan, wan nabê hilakê. Wa ehluha gafilun û ehlê wa ku gafil bin yanî Resûl ji wan re nehatibin. Yanî heya ku ehlê wî gafil bin yanî Resûl newê ji wan re nebêjê di kêlîka gafletê de Allah Teala wan nabê hilakê. Lê belê Ku Resûl hatin û wan hişyar kirin, wan ji wê xefletê, ji wê xewa xefletê hişyar kirin û hê jî mutabaata wî Resûlî nekirin, îman pê neanîn, îdî hingî wê çi bê? Wê Rebbê ta wan bibê hilakê. Erê. Kafirekî gotiye. Ma tu ji cem Xwedê hatiye. Mesaj li vê dê nivîsandiye. Ez ji cem Allah Teala nehatime lê kîtaba Allah Teala hatiye ji me re. Tamam. Ez ne li ser navê xwe, ez ne ji ber xwe ve diştexlim. Allah Teala kîtaba xwe ji Muhammed re aleyhissalatu vesselam şandiye. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re gotiye. Tişta ku Allah Teala gotî ez dibêjim. Min ji ber xwe ve negotiye. Allah Teala dibêje yê ku îmanê bi min newênê, ayetê min qebûl neke ew kafir e. Cihê kafira jî cehennemê ye. Ma min ji ber xwe dibêjim. Allah Teala negotiye ez ê kafira jî kime cennetê ez bêna wela qîma min nayê. Ku Allah Teala bêje va min pêxember şiyan. Ê ku îmanê pê bênê, ê pê newênê jî ez ê wî kime cennetê de. Ez bêna wela qîma min nayê, ê ku îmanê pê newênê wî neke cennetê de. Ha hingî Heqê min wilo tune. Lê ku Allah Teala bêje ê ku îmanê bi pêxemberê min newênê, bi kîtaba min newênê ez jê razî nabim, ez rehma xwe lê nakim, ez wî nakime cennetê de. Ê em mecbûr in wê bêjin. Tu nikarî bê ma çima tu dibê kafirê hene cehenemê. Êna Allah Teala gotiye. Yanî ma efe nec'elul muslimîne kel mucrimîn, efe nec'elul mucrimîne kel muslimîn ma em ê zalima û mislimana kine weke hev, însanê mucrim ê ku li ber Allah Teala û qanûn û şerîeta wî radibê û yê ku jê re teslîmê ma dibine weke hev. Ana tu dewletekê de bê ê ku ji wê dewletê re teslîm û yê ku ji wê dewletê re ne teslîm. Yek li ber wê dewletê serî radike û digel ku ew dewlet jî însanekî weke te ya. Yê ku serî li ber wê dewletê de radike û yê ku jê re îtaatkar e. Dewlet eynî muameleyê bi wan re dike. Na, yê ku ji dewletê re îtaatkar bê, dewlet qenciyê lê dike, maaş û qedr û filan û menfîetekê lê dike û yê ku serî li ber rake, dewlet wî çi dike, wî dikuje, wî teror îlan dike. No, no. Ê Allah Teala jî dibê li dinyaya min, li ser erda min, ez ê pêxembera ji we re bişênim, kîtaba bişênim. Ê ku van pêxember û kîtabê min, şerîet û qanûna min qebûl bike, ew mu'min û bawermend ez ê jê razî bim, Wî kime ceneta xwe de roja qiyametê. Ê ku neyartiyê bi dînê min û pêxember û kîtaba min re bike ew kafir e, neyarê min e ez wî kime cehennemê de. Xilas. Eynî mesele ye. Fehmim? Gelî temaşevana em ê li vê de dersa xwe dawî bikin bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.